گرجیان روژا یکشنبه خۆپیشاندنێکی گرسەیی یان نو لەدارخستن و داخواز ji حکومتê kirin ku îstifa bike ji ber ku ev nikariye di pêvajoya fermî ya endamtiya Yekîtiya Ewropî de bi ser keve. Welatê Deryayê Reş xwepeşandenên girseyî li dar dixin ji dema ku reberên Yekîtiya Ewropî di daviya hezîranê de biryar da ku serledana Tbilîsî ji bo endamtiyê paş ve bixe û gotin ku Ewropa li benda reformên siyasîn berfire he. Mazanên me ji bo me naxebitin, niha em Ewropa winda dikeyin. Tevî ku em parçeyeka çandî û dîrokiya Ewropa ne. Divêt em ber bi Ewropayê ve pêş ve biçin û ji ber vêyekê divêt em her roj derkevin gulanan. Ku ew ji armancê û nirxên Ewropî re xizmetê dikin. Xwepeşandanên herî mezin yên bi dehan salan ku herî kêm 120,000 kes derketin kolanan di bîstê hezîranê de. Xwepeşandan ji hêla komên pêşengên demokrasîxwaz ve hat organîzekirin û ji hêla partiyên opozisyonê ve têne piştgirî kirin. Êwara yekşemê zêdetirî 35,000 xwepeşander li derveyî parlamentoya Gürcistanê kom bûn û rê li trafîkê li cadeya serekê paytexta Gürcistanê Tbilîsî girtin li gorî peyamnerê AFP li cihê bûyerê. Heke welat wan 12 xalên ku Yekîtiya Ewropî ji me daxwaz dike picih bîne, heke wan prensîbên bingehîn picih bînin, wê demê Gürcistan Ewropayê. Xwepeşanderan alayên Gürcistanê û Yekîtiya Ewropayê hildan Sûrûda neteweyî gotin û gelekan pankartên ku li ser de em Ewropa ne nivîsî hildan. Partiya Desthilatdar opozisyonê bi planên hilweşandina desthilatdariyê bi organîzekirina xwepeşandenên li dijî hikûmetê tawanbar kir. Ez di 2024 da li wir bûm û ez îro li vir im ji ber ku ez dixwazim li Gürcistana Ewropî bijîm. Ez naxwazim biçim Ewropayê. Ez dixwazim welatê min beşek ji Ewropayê be. Li ser Facebookê organîzatörên xwepeşandanê bang li bizvîna Ivanishvili damezranerê Partiya Desthilatdar ya welat kirin ku desthilatdariya rêveberiyê berde û bi rengek destûrî veguhezîne hikûmetek levhatina neteweyî. Hikûmeta Partiya Xewna Gürcistanê ya desthilatdar rûbirû rexneyên navneteweyîn zêde bûye li ser paşveçûna demokrasiyê ku bi awayekî ciddî zirarê dide tekiriyên Tbilîsî bi Brükselê re. Rûken Işık, Dengê Amerîka, Washington.